ایوار باش اون خیراتن پروگرام افدونی ایرو ده آداره ایرو هروا روجا جلو بلکه ملت کرده راست من جلی من کردی تونه بین کمیل فکرانه دیگه که ایرو هم من و هم جی میوانی من وان جرال فکرنا لبار من میوان هنه لماجی ام جلی که سوی پیش بگیره خیراتن بابتا پروگرام ما ایشه چما دموکراسی لکاره اسکریگا نتوین بندست چرا سرک د پیمانا وستفالیا حتی ایرو اف اسکریگ گلک فرمی جدا سریه 1648 حتی اینا نزدیکی 400 سال در باست بود ev pirsgirêk û serdeterminasyon tayînkirina qedera xwe tayînkirina pêşroja xwe di 1980 da bi prensîbê Wilsonê formetî gir 1921 da ev ket rojava cemiyetê Afgan di 1945 piştî şerê diya jîya tê gotin serdema post kolonyalîst ev her hewa formekî cuda bir û piştî salên notî jî piştî 1989 jî jîra tê gotin serdema post kolonyalîst serdema post komünîst ku ev di vê serdemê de jî gelek naqeşên nû çêbû û dewletên nû çêbû ev hejmarê dewleta çıqam ev lêre zêde dibin wek nimûne di 1900 da destpêka 1900 da pêncî û heft dewlet hene lê îro em dêrîn ku bi dor 200 dewlet hene ji van 200 dewleta 22 wan piştî salê notî çêbûn ev sîstema navneteweyî li gor nêrînekî dimeşe ev nêrîn her weko diwarê siyasî da carna hatiye guartin li diwarê îdeolojîk de wek xwe gelo ev îdeolojî çi ye çima tim yekalî tên dirxandin û milletê bindest tirsa wan nayê çareserkirin divê îşev du mêvanê min carî du mêvanê min hêja hene birêz Mihemed Uzun kek Mihemed Selîm Uzun û kek Dr. Celadet hûn hedû jî xêr hatin Xêrê dabe spas kek Mihemed min hinek çerçevekî xwest îzah bikim lê dixwazim pirsayeke ji cenabê te bikim gelo ev felsefa ku sîstema dewleta reng daye û wek biye bingehê sazûmana vê sîstemê çi ye bû çi 400 sal derbas bû lê hê jî pirs tê münaqeşekirin û hê jî pirsa neteweyên bindest natiye çareserkirin tikarî çend gotina be jî vê felsefê ji me re îzah bikî ev demokrasiya lîberal ku tê gotin jê re gelo tişkî çawan e ew çima vê tiştî nikare çareser kirin zor spas dikim ji bo we ji bo çarpel û ji bo temaşewanên me tabii pirsa demokrasî bi serê xwe pirsekî fireh û pirsekî dîrokî ye dîrokê da her timî ew pirsa demokrasî hatiye münaqeşa kirin û gelek di wî warî da felsefe û fikr û bîr û baweriyên cuda hene demokrasî yani eger ji dema Roma bigire heta îro ji gelek merhelat derbas kiriye ji ber wê yani dîroka demokrasî û ekol û felsefeyên ku demokrasiyê danin gelekin îro ji ber ku yani bi taybet
مجار لسر دموکراسیا لیبراله چند تشتا بیجم tabii işte Kürt haya mümkün az bejim demokrasiya liberal ew kêda li gor hineka diçe digiye dema ewil wek Tirkî dibêjin ilk çav dewra pêşî di wê demê de hatiye münaqeşekirin û heta îro dewam dike. Aristo mesela di kitêba xwe de münaqeşa kiriye. Aristo wek polîtika bi navê kitêbekî wî heye. Îsal li gor hineka de hem çawa li Awropa rojava hatiye münaqeşa kirin jî di rojhilatê de jî welatên İslam de jî cara ewil li gor hineka İbn Xaldun da meriv rastî hinek prensîbên ya jî nûveyên ku demokrasiya liberal nîşan didin rastî wî tên muqaddeme kitêba wî ku wek sosyolojiyê da evek yekemîn pêşî tê qebûl kirin gava li ser berberiya û xelkên Bakurê Afrika xebatekî sosyolojîk dike di wê dirê de hinek tespîtê wî henin û cih dide ferda yani wek em dizanin civatên rojava da bêtir kolektif kimliyên kolektivîtî derketine pêş lê ev ferda jî îşaret dike û di civatê de cî takekesa ferda nîşan de ji ber wê hinekî dibêjin di rojhilatê de meriv dikare ku hinek emareyên nûmuneyên demokrasiya liberal di evê de jî bibînin İbn Xaldun da jî bibînin. Ji wê çavê heya îro tabii ji gelek merhelat derbas kiriye wek axaftina xwe destpêkê de te got ji peymana Westfalya 1648 bigire dûra li Amerîka ku em dizanin dibin kontrola İngîz da û piştî keşifkirina Amerîka û koçberî û evê wê dirê de kolonî çê dibin di wan koloniya da hinek münaqeşat derdikevin sed sala hevda û sed sala hejda da ev dibin sebeb ku hinek bîr û bawerî derkevin di wê dirê de hinek koloniyê ku henin dixwazin em bêjin ewa xwe qedera xwe tayîn bikin û fikrên liberal pêşkeş dikin û bi xwe re beyannamekê jî bela dikin di wê dirê de jî hinek tişt meriv rastî wî tên îcar liberal demokrasiya liberal li ser hinek esasayî eger meriv zêde fireh neke dirêj neke çar noxteyên bingehî henin van çar noxteyên bingehîn em bêjin ferd di demokrasiya liberal de takekes esas e serî da dûra azadî azadiya ferda takekesa tiştekî esasiye bingehî dûra ticarete serbest yani serbest ticaret ku Adam Smith bingeha wî avêtiye da di felsefeyê de tabii bingehên teoriya demokrasiya liberal henin lê ê di warê aboriya de cara ewil Adam Smith di kitêba xwe dewlemendiya netevan zengîniya milletan da tîne ziman û dibe bila di aboriyê da ticaretê da her tişt serbest be devlet müdaxale neke û bila herkes her tiştî bike wek Fransî gotinekî wî ye telafûza min ne baş e naxwazim bêjim lê weka ku berdim bila herkes çawa tê menfaatê wî wek xwe bike prensîbekî wiha datîne dûra azadî jî bingehe kimliyî me ku ev jî di civatê de ferd lazim e bi bîr û baweriya xwe a şexsî bi kiryarên xwe yên ê şexsî bi
حق حقوق و منفعات خوی شخصی وک شخصیت به وک دگره کی بسری خود دگره کی به هر چخواست پارچه جواتی بل اوج بسری خود خو وک جایی کی دگره کی ببینه دوی معنی دا دموکراسیا لیبرال گلک مرحله در باز کریه دورا طبعا هناك ولا تضا بوي سردست بوي مؤسس نظام وبوي اواي هاتنا اداره كرن لنا وقت دا بروبلم خود دركتنا وقوا بروبلم خود دركتنا هناك رابونا ناوي سيستم يعني بيرو باوريا ديمقراطيا ليبرال دا مخالف دركتنا رخنا قرتنا هناك قوتنا كو بوي اواي نابه او نراست لو ما ناو خدا این کلاسیک هنن ای مدرن هنن این لیبرال مدرن و ای کلاسیک ای مدرن سوسیال لیبرال ای مدرن به گوتنه که دی وقت توش دیدی این وقت سوسیال لیبرال سوسیال ناو بکن هنن که قصدوانه و دبین یعنی بلا او پرنسیبین او دگرن هیجایین بنگهی که ما بکرتایی گو بلا هبن لی اگر بویا وای به جواتی دا آنارشی چه ببه سروبری او کنابه مؤسس نظام نکاره خواه لازمه دولت نکتشته دا مداخله بکه تنی حق فردا تا که کسا نکو چه بخوازم بکن لی دولت وظیفه دولت یک جی اوه کو هناك امکانا هناك ری پیدا بکشه فردا را یعنی مثلا وک اوکی دادن فرد کار سربست وک سربستیا وک آزادیا سیاحتی پرانی وی مثالی دادن ببین یک کار کی داری بخوازه به هر وی داری آزاده لی اگر امکانی ویتونه بن امکانی مادی تونه شرط و مرجین این آبوری جواکی تونه به سری خو آزادی یا سیاحت زیده تشتک ifade ناکد دوی معنی دا سوسیال لیبرال را دبن تشتکی نوتیده از به اوی گریه بدم مخلص بکم دوی چرچوه دا گاوا قدر فردا تی مناقشه کرن جواکی دا جواتی به خود مناقشه کرن و جوات فردا گروبین که خودی کیملیگین جدا وک دینی وک اتنیک وک فلسفی وک سوسیولوژیک گروبین جدا پیکته و چاقه حق و حقوق نتنی فردایی لازمه دی جواتی دا تیجا گروب و دینی بین اتنیک بین واجب مناقشه کرن دوی چرچوه دا حق چارنوسی یعنی قدر خود تعیین کرن تی روژوه جبو جواتا جبو خلقا جبو ملتا و جبو دولت سرخبونا دولتا از این برده بستکرین سپاس سپاس دکتر جنابت دوی نقطه چطور کرده یک دو او پشتی شورشا فرانسای د سیستما ناو دولتی دا هناك تيكيلي نو أبابون قالوا شورش فرنسا الوان تيكيليا چوا تسير كر و پرسا تعيين كرنا قدرا خو دست خو چوا هات نرخاندن دش چوا سيستما ناو دولتی دا كلامك درست اجي سناو حماية خو تشكيش تماشاوان ودارت كن مثلا دموکراسی لیبرال دموکراسی بهتر ازش دموکراسی دست بیارم. مثلا تعریف دموکراسی به خدا گلکتش مرفیم که ناپوکید کدانه دموکراسی دو گوتنا پکته گوتنا یونانی نه دموس یعنی خلق کراسی یعنی ریوبرن یعنی تی معنی که ریوبرنا خلقی ایجاد وردا problem şevk derdi. Yani problema demokrasiye tarifa halkı çiye. Problem şu derdi. Ber gotuna demokrasi iş Atina'yı derken. Yani Yunanistan'a kevin Atina'yı demokrasiye bu. Ve ilk o halkı tarif tir
میر بون خوی کولا بون یعنی نفوسا بلکیش دها دودیا ایک و خلقی تبسیطی دی وقت خلق ندها تقبول کرد جاب ناف تاریخی را وصا دلک کونا و مرحله در باس بود لی تعریفا خلق بود از ورم سر پرساتیا شورش فرانسا گلک بهتون فرانی یکشی حتی هنگی بری شورش فرانسا روابون دستلاتداری تشکی الهی بوش علی خودی و وقت پخشانه کیش و دستلاتدار سلطان بون کرال بون شاه بون وانا وقت قدرت الهی شوان در باسی نسل دید بود پشتی شورش فرانسای هدی دستلاتداری ام بیجن مشروبونا خوش خلقید و بگرتا اف پرنسیب گلک نگونه اف حتی جی که دموکراسی واجد ریده yani burada navberna demokrasi mesela netave perveriye deji bir çelme yani çava ku xalq bu xaze xu bedel xu tayin ki ev xu beser tişta biryar bide ev xu reve beri xu hil bijere ev xu dünyaki çava xaze dur da xudi gotum be van prensiba şu netavaji vaqta mevlebine prensip nezi ve yani bilgiye ki destek ederş bu demokrasi bu netava perveri yani nasyonalizm her bir yerde gerekçe beşi hene bunları bir bilgi. Haşi sen nakokya me haber Fransa para Napolyon Franseri Avrupa'yı seru bine hafter. Sistemi kun hebun bu ser esası monarşi bu kraliyet ebun Vartine mazlum bu anda kere ev embejin sürud anji ev embejin prensibi nu azadi ve kevi u birayeti sananseri Avrupa'yı beraber mesela gelen valatın Avrupa'yı koleti hebu Avrupa'yı koleti haratı haşi Avrupa'yı gelek sistemi kevnare bun embejin her valatek her herimek serihu hadi pivanek bu Sonraşa Fransa'yı pivanek nu metrik dibejin hani sananseri ku ilo emjil bine fatih çudvari metre da be çudvari giraniye da be gelek bu arada yani hinik standartizani çıra berku rel ber bazar eveke yani berel Avrupa'ya şeriye ki bajar çok bajar değil ve bajda çok bajar değil bu sadbu rel tangdı bu bazar tangdı ma pere juda bun standart pere ani diyor yani sonraşa Fransa'yı aslında dünyada gerek herkesin mazın çeker. Her vusa şoraşa Fransa'yı bu bilgiha ku sala 1380'da hendik gavenyu anji şoraşa nu çi mesela seri Avrupa'yı ku gelek valat işte şoraşa Fransa'yı devletin nu var bu mesela yek şu an devleta Belçika'yı ku aşağıya sözüm bir şey emsali bir sekirin ve yani şoraşa Fransa'yı mesela neteveda mesela netava perveri da hinik prensibi nu hani bir xura vek modelek paradigma yani şoraşa Fransa'yı da halk esası tarifa halk da vek mühendisiyet civaki heye yani destlatdariya iktidarı desteği hukum ke bu proje ki şura netavek avat yani devlet jorda bu proje ki siyasi anabejin mühendisiyat civaki işte şunu avatke evji bu hinik kalıba ev kalıp çine deslatdar kijan etnisite kijan milleti min eko hukum sila desteği van wikirasi tazet seranseri ve teritoriya ve coğrafya kuteda van farz ki ev model Fransa ev model paşa Türkiye şanı kuadir verda beli ben noktaki gelek değil dengin dest nişan kir mesela tarif kirna netev tarif kirna halk bişşuraşa Fransa وقتا كت رجوا الدنيا كو إيرو وقتا أن برسا كوز مناقشة بكر ورا بيشامة يعني وانا وك همون نفوس كدناوا سينور دولتك دا وك
gelekî wek neteweyekî tarîf kirin. Yani her çika karakterê dewletê li ser esasê grûbekî etnîkî be jî cardinê vana divir da qenaeta min canbaziyê kirin. Yani di tarîfkirinê da ev pirs îro jî ewere pêşemekerin ke. Rast yani lema min şevkê dest pê kir. Yani gotina demokrasiyê da gelek tişt veşartîne. Yani demos yani xelk e. Demokrasi yani rêvebirina xelkê ye. Lê xelk bi navê xelkê xelk gotina xelkê gelek tişta kare veşêre. Yani netewên ku ne desthilatdarin di wê coğrafya ku bi navê xelk hindik hukmdarin ew netewe bi navê xelk da veşartî nikarin dengê xwe bigîjin û di çerçeva wê xelkê da tên windakirin, tên homojenîzekirin. Yani tên helandin, tê asîminekirin bi navê xelkê. Lê xelk esasê xelkê kî ye? Xelk etnîsîtekî diye ê ku desthilatdar e bi îdeolojiyekî evkekî navê wî jî datîne demokrasî. Di vir de nakokiya nabeyna nasyonalîzm an jî em bêjin neteweperwerî û demokrasiyê dertê. Yani demokrasiyê da xelk esas e û wek em bêjin Piraniya xelkê. Wek gotina demokrasiyê da tiştê tê tehayül kirin, tiştekî homojen tê tehayül kirin. Yani her kesê di wê coğrafyayê da xelk e, ji xelkê ye, ew xelk homojen e û li hemberê qanûn û yasa û em bêjin nîzama ku heye mafê wan wek hevin. Lê ew çerxa ku di wê sîstemê da digere, ew çerxa dwarê aboriyê da ye, dwarê kültür da ye, dwarê zimanî da ye, dwarê em bêjin xwe tenzîm kirin her away li gor desthilatdariya etnîkî ku heye li gor wan e. Yani berjewendiya wan da ew şarx digere. Êdî dihêre. Vê manê ew ke yani demokrasiyê da demokrasî kare welatên ku homojenin dwarê etnîkî da dwarê dînî da homojenin sîstemekî îdeal e. Yani sistema herî pêş a herî serketî ye. Û wî welatî em bêjin welatekî ê ku li wirin wek netewe yek netewe bin, dîn wek yek dîn bin, wek hevin homojen bin. Lê welatê ku ne homojenin, heterojenin bi navê demokrasiyê karin yani wek jenosîdê spî em bêjin an jî wek hêrandin, helandin gelek millet, gelek ziman, gelek kültür ortaya rabin. Ev modela Fransayê da gelek evke berbiçave. Belê. Kek Mihemed dixwazim ji cenabê te pirsim ew bû çi van dewleta bûne rêgir ji dewletê nû ra. Ger ku em li makezagonê van dewleta binêrin, îro li gor 200 dewlet hene. Îro li gor 200 dewlet hene. Ew tê gotin ku ji xeynî Etiyopya û ji xeynî ew giraveke nêzî Karayîpa navê San Kitts û Nevis. Di nava ji xeynî van hedû dewleta di tu makezagonê dewletan da pirsa çareserkirinê ya jî mafê neteweyê dinê bi mana veqetandinê tune. Ev hedû dewlet jî diya gelek sînor kirine. Pirsa Etiyopya'da tenê ew divê ku ew milletê ya jî ew ekaliyetê ku di makezagonê hate destnîşankirin hek din wan û a wê girava biçûk jî ku nüfusa wê qasî faqîn ye 52,000 e. Berga wî jî 250,000 kilometre kare tişkî pir biçûk e. Ew jî ewek yani ji duya ji wek piranî mecbûr kirine, ferz kirine. Yani çi qewmî dünyayê ku sîstem wisa asê bû nehiştin ku dewletên wî çê bin. Ya bêguman ew pirsekî pir fireyî û bersiva wî jî pir fireyî û hem jî dîrokî ye. Dîroka wê tiştî ye. Ew tiştê ku tu dipirsî yani bi dîroka avakirina ew dewletên neteweyî ra girêdayî ye. Yani
her devlet ku çê bûyî bi taybet netewet devlet çê bûne ji xwe re hududekî belî kirine, coğrafyakî belî kirine û li ser vî hududê ser vî coğrafyayê serweriya xwe îlan kirine. Wexta serweriya xwe îlan kirin ew nayê menê ku ew civata ku ew temsîl dikin, coğrafya ku ew serweriya xwe îlan kirine civatê homojenin. Em ji wê noxtê dest pê bikin û dûra werin di qada navnetevî. Yani eger em rojava welatên rojava ê Ewropa esas bigirin ku dewletên netevî û prosesa netevîbûyînê di wê dirê dest pê kir ji derbasbûyîna feodalîzmê ya jî monarşiyê wexta derbasî kapitalizmê bû, tîcarî kapitalizm û dûra bi xwe re bazareke anî di wan civata da gelek grûpên cuda cuda hebûn. Yani bi her awayî wek îro ne ew bi xwe ne homojen bûn û hem prosesa avakirina devleta netevî hem jî prosesa kapitalizmê wek silîndirekî li ser wan îdentîtetan kimligên nasnameyên millî, mezhebî, mahallî û gelek dînî tiştên dinê gelek vinda bûn û gelek ciyada jî bi zorê rabûn ji ortê rakirin. Mesela yekkirina civatê û yekkirina ziman û lehçeyan jî têda. Di wê dirê de ew bi xwe destpêkê da heqê çarenûsê wek dûra kirin wek prensîp, wek heq wan bi xwe pêk nanîn destpêkê wî şî de û ew civa ser wî kulturê ava bûn. Piştira ku bûn dewlet, piştira şoreşa Fransa û serxwebûna Amerîkayê û hiqûqa navnetevî da ev tişt hate münaqeşa kirin, alîkî da wexta hate hesabê wan ew dewletên ku mezin bûn di qada navnetevî da di warê abûrî, siyasî, tîcarî da, askerî da xurt bûn, li gor xwe hinek tişt tespît kirin. Heqê milletên bindest, heqên grûpên komelî ê civakî tiştê wan her çi qas hinek tişt tespît kirin jî lê wan bi xwe pêk nanîn. Ji wana yek jî heqê tayînkirina qedera xwe ye, yani heqê çarenûsiyê ki wexta di belgê navnetevî mêze dikî ji beyannama mafê mirovatî ê Amerîka bigire beyannama wan, beyannama şoreşa Fransayê bigire tiştê ku li İngîltere bû û dûra beyannama Yekîtiya Milletan bigire, hemûya da hinek wek prensîp heqê çarenûsiyê behs dikin û qebûl dikin, wek prensîp qebûl dikin. Lê wexta hatû û di jiyanê da pêkanîna wî prensîbê di wê dirê de hemû mesafelînin ji ber ku wan jî here qeder dike. Yani alîkî de wek prensîp qebûl kirine lê wek heq qebûl nekirine pêk nanîne. Yani wek prensîp tu qebûl dikî. Vî heqî ji bo kî qebûl kirin kevû? Wek heq cudayê. Eger tu tiştekî wek heq qebûl bikî, lazim e ku tu pêk bînî. Prensîp be tu dibêjî ez wî tiştî wek fikir, wek raman, wek ev vîzyonê qebûl dikim lê tu her şert û mercê da ya pêk nayînî, ne mecbûrî jî pêk bînî ancak eger tu hêz te mecbûr nekin. Lê wexta heq be, heq tiştê ku ji hiqûqê tê, di hiqûqa navnetevî da prensîba self-determinasyon gelek belgeya da wek prensîp, wek îlke tê qebûl kirin lê ne wek heq e. Heta tê şoreşa evê Oktobrê a Lenin ku rabû prensîba qedera xwe tayînkirinê anî têda heq heye. Yani ne tenê wek prensîp îlke, heq jî tê raye. Ji xwe navê wî wihayê heqê
قدرا خود تعیین کرن تی گوتن جیرا و چهار ویلسون را بو و ویجی 14 پرنسیبین خو اعلان کرن 14 پرنسیبین ویلسون دان مزید کی وک پرنسیب حق چارنوسی وک حقوقا نابجه لد چرچوا پرنسیب کی دا ilke da tine zaman ev dema em bêjin welatên ku ji kolonyalizmê xelas dibin wê demê tê menfaata Sovyetê ber ku mesela İmparatora Osmaniyayê bela dibe parkirina wî heyî mesela li Avrupayê li Polonya heye, Macaristan heye, Avusturya heye û Wilson dixwaze diwarê navnetevî de nîzamekî nû bîne ku ew li gor problemê wan ê hundirî ê wek milleta bixwe ê Amerîkaniya wê demê de yani tiştekî wiha berçav meriv nabîne lê dixwaze ji bi vî polîtika xwe mesela aha Osmaniyana xwe da par bikin Roma gava prensibên Nilson Mêze dikî têda nav dike yani İmparatoriyeta Osmaniya dibe lazım e ku ciyê ku Tirk têdanin esasın ew qedera xwe tayin bikin wek Tirk Mada dosta erê wek ciyê ku milletê dî wek Kurdin wek Armenin têdanin ew jî wek muxtariyet ya ji heya serxwebûnê ji wara wek prensîp heqê wan dide berçava lê ew tişt di wan şert û merca da wiha bûn yani şert û mercên dünyayê wî tiştî rê dida ji bo polîtika wan lê piştî ku şerê dudiya û yekîtiya milleta îlan bû û ciyê xwe girt û beyannama yekîtiya milleta jî têda hinek tişt hatin formülekirin ew tiştên ku Wilson dixwastin têda henin wek prensîp têda henin lê aliyê dinê da tersî wî ziddî wî tişt jî henin yekîtiya axa dewletên ku ser bixwenin serveriya dewleta neguhertina hududên dewleta ew her carek ku wek heqê milletan qebûlkirin behsa wî prensîbê wî dibe dû wî ra parafekî tê ku dibêje ku gava ew heq tê tatbîqkirin tê cîanîn gerek zirar nede yekîtiya welat hudud axa dewletên serbixwe server gerek ew heq nebe sebeb ku di van dere da kaos anarşî çêbe gerek ew nebe sebeb ku nezelalî û nearamî hinek ciya da çêbe wada wan du tişta dibînî di huquqa navnetevî da beyannama neteva yekgirtina da yani Birleşmiş Milletler bigire ên ku dûran bêjin salên notî Avrupa Helsinki nihayî senedî wana hemû da ew prensîp tê gotin lê dûra dubare dibe ku gerek taraf li hev werin em bêjin ciyê ku mesela millî heyî mesela kêneteva heye mesela dîn û grubên dînî û mezhebî heye li wê derê eger heqê wan bê dayîn qedera xwe tayin bikin lazım e ku taraf li hev werin tiştekî pir yani af e yani taraf kînin eger em wek konkret somut bêjin misalen eger Tirkiyeyê qedera xwe tayinkirin ji bo Kurda were rojevê lazım e ku Kurd tarafin û Tirk ew jî wek tarafekî li hev werin viya pêk bînin ew ne tiştekî min ew dijî tabiata dewletbûyîna dewletbûyînê yani yek dewlet jî yek welat jî naxwaze hududên xwe
آخا خو سروری خو تیخ تعلقش بکو وی پرنسیب وی اوی پیک بینه از کن ببرم پر هندک تاني كنت محمد او تفضل بارانتيز جبوك كولونيا ما فحط يعني قبول كرن يعني بشي شري دديا او ان جبو سيستم كولونياليزم تيك شو هم دچرچوا سينوري وان كولونيا دا دولت هاتن افاكرن او شو ادعاء اذكو برسا چارا سركني تاني جبو كولونيا او نتبيه قلتي بيتشتني كولونيا قبول كان بو ملتي وقت ما تشتيك تجد شاغل تخوش يذكر يعني استدو يك اف جاتينا دا كوريلي فكره يعني كان سالم انا تشتيك تدبيجي تقابلي دمكي دكر راسته يعني قدر خود تعيين كرن يعني تجاري به چند مثالا یک نروژ و سوئد دقیقاً یک لنین مجبور به فنلاندیا و قطعاً فنلاندیا قبول دکه کو لنین مجبوره اوجی مجبور بید به ما شورش چکری و زاروکه کی چه بویج مرا وی زبوک ام بی زاروکه به پاریزن مجبورن امنک تعویض بدن اوا فنلاندیا و قطعاً فنلاندیا قبول دکه دورا وان 20 سال داویه دا چک و اصلاح يعني وك ديمقراطيك وك گور روحي وي برنسيبي يعني برنسيبا حق چاره نوسيه جهود دروي پر بخطك قالند و بنوي جغز دكم دبيجم كو بدار زوري بقوتي بيقاتنا بيقاني ولاتين كولونيالي يعني كود بندستا دا وياج ملت بندست شربانه بو لديجي امبرياليزم ديجي كولونياليزم وش هو وك دمك وهابو يعني چاغكي بو وقسما شورشا اكتوبريجي تسيراوي تشيبو او بو سبب كو مجبور قبول بكن و ديرو كده صفحه كي خلاص دبا يعني او كلاسيك كولونياليزم خلاص دبا و مودرن ياجي كولونياليزم نو ياجي نيو كولونياليزم دست دكيكو يعني هم بالزوره او حق جرتنا وان ملتا باكو شركرن و واجي نذكر بو چاره تني چتركو بوياواي وك فورمولاسيون جير بينن دور هم سر بسكنن بله تو دري دا بيكو بشر بقوات بيكو مجبور نبوي كسي برنسيب بيكنان يعني بله سپاس كت محمد گله خوش يذكر دكتور جنابت هم دوی نقطه داد تشتیک به آخر چی بیجه دو الولايات الاوروبيه دولت اروپیه هم دارن دولت پیشکتینه دواره اکونومی دا و دواره آزادی خو ifade کنی دا جی گلک سروبرن نه جار نه هم دارن کو اسکوچی کاتالانی ایرلندی باسکی فلمانی دعوت شتات کرد گلو دردوان ملت بندست یر اروپا یر ولایت پیشکتی و رفاهیه که و آزادی که دردوان چیه وانه دعوت شد کرد انتقالی ویزی مرا اضافی و دموکراسی واجی هیه لجاردن ممنونیت تا خواه ifade کن دردوان ملت چیه گلو کرم کرد بله السر پرسان بیشن چاره نوسی آنجی قدر آخوخ تعیین کردن وقت تاریخی وقتا ملیدنه که محمد بحث کرد چند نقطه جید خواستم لیزیدم کم یکشی دستپیکی دا یعنی مثلا دموکراسی و پرسان نتوی دستپیکی دا سال 1850 پشتی و حتی سال داویا شر جهان یکی جی دموکراسی و پرسان نتوی دناو لیبرالیزم دا دناو هفدانه یعنی ویلسون خو لیبراله بدیاوی هی سال 1850 دا مازینی مثلا مازینی لیبرال دموکراته که یک شوان هم بیجن توریسیانی یک گرتن و آواکرنا دولت ایتالیا وقت نتوه پرورک چیه
به معنی دا ناسیونالیزم آنجی نتوه پروری و دموکراسی دی ناو هف دانه حتی امبیجن سال 1920 جی پشتی وی اوکی یعنی پشتی وی دموکراسی در بد خواه و بنابرنا شر جهانی یک و دو دا یعنی مثلا سال 1930 دا قاسی دموکراسی مثلا فلسفه فاشیزم قاسی دموکراسی معتبر الجهان يعني بدهم بروفيسور يونيفرسيتي بقالك جيان وقت فلسفه مناقشات كان بياوي وقت تيجي صالح 1945 دكولونيزا دسبيكرين ويشاغي برنسيبا او هر مثلا ويلسون داوكا هر خلق تدرى خب فاهم كه لني جي وك هر نتود بيجا لني نتوك انسترومنت كارانيش بو او امبراطوريا تشاريش بكار بشبيا بهلا او وك انسترومنت كاراني نكو براسي باوريا كه شو امبراطوريا عثماني تيك شو اوستريا ماجارستاني تيك شو او روسيا جوي تيك شو في اوي كارو امبراطوريا خوش بيا بهلا وك انسترومنت تنجي وخرابي تشاو او ناقشه كدي مركز بروجكت سري دور دري سكره شلو بينجا شوفا وقت دكولونيزات به او ملتين كل اوروبا والندى سلاطارن بدون حكم ملتي سردستانه شبو كل كار من مافي خويل نتو پروريا خود وار سياسي دا كاربن ببن سري دعوا حقي خو بكن و چرچوكي حقوقي جربين هنگي او كولونيه دا كولونيزا بون دولت وسينوري وان ولات كولونياليست هاين كر ونكو او جواتكي بخود كاملي بو سينورك شورا چيك بو تاريخي دا وقت بيارك نينه او سينور حموش علي كولونيست هاتون آواكر پرنسيبا او كيانين پرنسيبا دوي آوا شور نالبرا دولتا كولونياليست و كولونيه ذهبه وقت پرنسيبا بهر سالا 1945 دا جبوك بن دولت بوكو بن دولت دوي آوا شور نابينا وانده يعني نابينا دولتا كولونياليست و كولوني دا اوجي معنيه او چيه يعني ولاتين آسيا و افريقيا و كولونياليجي اوروبيين بيجن ولاتي اوروبيين ليه الاوروبا نافوان ولاتا دا كولونيه هندرين هنا يعني ملتك دي وك كولوني ناف خدا فتسان دي شبوان اف مافتنه نو ماجي بش اف بروبلم اف كده يعني اف برنسيب بش سالي نوتي دا دسبيكا نوتي دا وقتا سوفيت تيكچو يكي دي اوروباي دسبيك دا كچك شوشي يعني قرار بدن نده وان دولتا ناس كن ناس تكش برگور لگور وي برنسيب الهفناي او برنسيب هوا شورتنا نابينا ولاتا زاني رابون برنسيبك نواني يعني او نقطة تقول post communism anji جرات تقول post decolonization جي تقول يعني بش هاش decolonization جي وردا برنسيبك نواني شوا الولات كولوني او سينورين كو دولت اواكري كولونيستا تشيكربون او ولاتين و پرچم و شف پرچم لی تدا ستاتویکی فدرالی هبه بو وان فدرال يعني فدراسيوني كو هنا سينوري وان تفشن بو وان قبول كرن دولت بونا وان قبول كرن ايكو اف ستاتيون تنبو ستاتيو فدرالي تنبو ستاتيو سياسي تنبو او ملت ما فکر ندارم نبود دولت یعنی مثلا چچنی یک شوانه تاتاری یک شوانه گله ملت اوسط سوویت ده بود دکتر کوسووی بود دولت ما کوسووی وقت اتونومیوان هبود کوسووی استاتیوان اوکی یعنی وقت استثناء کیش به پرنسیپ بجی برکار حساب کنیم سری خوشی وقت اتونومی اکوان هه یعنی استاتیو اکوان هه لی اف بخورا چی دینه یعنی اف بخورا مثلا دموکراسی و مثلا نتوه پروری مناقشه بله کتوری پرسا نتوه بندستی اوروپا برده ازی بینیم سر نقطه کی دی یعنی او گلو چرچوه دموکراسی دا انجی دموکراسیا لیبرال دا د چرچوه کی فدراسیون دا اف پرسته حل کرن نه حل کرن انجی چرچوه اتونومی کی مش ملت بندسته بو وان دموکراسیا لیبرال دا ریا حل کرن هه تنه
anji em bêjin wek kanton di çerçeva kantonbûnê da di nav demokrasiyekî liberal da gelo mesela millî heltiye hel nage. Enetan ev münaqeşe divê bêkirin münaqeşe gelek ciddiye jî. Di vir da ew prensîba nû ku ser mesela self determinasyonê îro dwarê hukûka navnetewî de hat lê zêdekirin çawa berê ava şor divê hebiya ve welatê kolonî û welatê dî niha ku divê statûyekî federalî hebe ew sînorê ku têda berê bi hev rabûne nav federalî da be vê manê gelek welatê ku pirsa netewî li wan welata heye ji vê prensîbê ji ber ku ditirsin riya federalî hedî nadin berxwe jê ditirsin sibê ro dibêjin îro ve em gava federalî bavêjin statûyek distîne wata statûyek bistîn sibê ro krîzekî şerek tiştek çêbe yekser hukûka namnetewî bo vî îşî vekiliye enatam ev tiştek mühim em Kurd vê serê bifikirin yani ev dwarê hukûka navnetewî de tiştek nû ye piştî salê notî ev tiştek hetiye loma jî ew welatê ku milletê bin dest bir hukmê wan dane vê prensîbê li berçav digirin û zû bi zû rêş bo statû standin ji bo federalîzmê rê nadine. Îca em werin ser pirsata duyem gelo çira van welatê ku dwarê pêşveşina aborî da dwarê demokrasiyê da mafê mirovî da gelek wara da gelek pêş ketine wek Brîtanyayê wek em bêjin İspanya'ya, Fransa'ya, em bêjin Belçîka'ya van welata da çira pirsa millî netewî pêjî heye. Yani li vir ez dixwazim parantêze vekim yani li gor ew çerçeva teoriya demokrasiyê da demokrasiyê ser esasê xelk digire xelkekî homojen burada felsefekî heye felsefa liberalî heye û felsefa sosyalîstî heye felsefa sosyalîstî yevne sosyalîzm pê zanin yani qonaxê cuda cuda her qonaxa nû êdî wê nav xwe da li gor şiklek nû bidê ew em bêjin tiştê etnîkî tiştê dînî tiştê ku gelek wara da wek em bêjin qada sere bin guhertin çêbe ew xwe jî pêra guhertin çêbe civat wê qonaxê nû pêra civatekî bêtir nêzî hev polîteknîk çawa dibêjin çawa Brejnev digo insanê Sovyetê çêbû tiştek wisa wê çêbe lê bingeh yek ji wan bingehê esasî ê ku liberal demokratin jî demokrasî ser ew jî wek xelk burada Ferdinand yekekî Alman e Ferdinand Tönnies ya sosyologekî filozofekî Alman e salê 1800 da teoriyek dîne teoriya wî Gesellschaft û Gemeinschaft yani dibe du cira civat hene civatek li ser esasê tradisyon ser esasê kevneşopî û nav xwe da ew ke ev civata kevne lê civata nû çê dibe civatekî modern e ferd esas e ber bajarvaniyê diçe û bazarek mezin çê dibe ev hemû ew edetên berê dînê berê em bêjin lehçê berê zarvê berê van tişta nav xwe da homojenîze dike ew muhaciriya nav wî welatî bajarvanî dabûna gundîbûnê fer dide pêş loma jî ew meselê dî hemû di nav hev da dihelin û homojenîze dibin felsefa ji bo kapîtalîzm ji bo civata nû ev e liberal demokrasî giştî a zamanê me li ser vî esasî di vir de jî fer dide pêş îja di van welata da jî em bêjin herkes ji xwe modernîst ev dîtinê modernîstan e modernîst hêviyê bû ku pêşveç çûna civatê bi globalize bûyîna civatê bi teknolojiyê bi zanebûnê wê meseleyên netewî hêdî weş ortê rabin wê dîn hêdî weş ortê rabin lê nîşan da ku tam bereksî wî bû yani civat çiqa pêşva diçe û ev di vir da nabêhna demokrasî û neteweperwerî de jî paraleliyek heye yani demokrasî çiqa pêşva diçe divê pirsa netewî hel bikira bihêra û em bêjin mesela dîn û ew da sekülerîzm vê çi ew ke lê em dibînin tam bereksî wî çê dibe yani îro
وەک پارادیگما دینی ئەو ئەبێژە توندڕەوی ئەنجام بێژن ئەو فندامنتالیزما دینی و ئیرۆ هەیە بنگاوی حتا جیکی دیگەژە دیاسپۆرایە کورتترە ئیرۆ گلۆبالیزە بووە چخواسێک بووە داخوازên netewî û millî li welatê pêşketê zêdetir dibin. Yani problema wane aborî tune, problema wane kar tune, problema wane em bêjin zanebûn tune. Gelek wara da van civata pêşin lê warê millî da warê netewî da wê astê da wê fikrê da ne wê felsefê da ne milletek dîl ser wan hukm dike. Ne ewin ku قرارê xwe didin ne ewin ku li ser kultura xwe, naslama xwe, zimanê xwe qerar didin xwe îdare dikin ne di wê çerçevê de ne. Ev jî ew mafê kolektîv. Di demokrasiyê de mafê takekesiyek kek Mihemed behs kir di demokrasiya liberal da lê di vê çerçevê de ew dawa ser axa xwe, ser teritoriya xwe, ser wê coğrafyayê desthilatdariya siyasî da wê desthilatdariyê de demokrasiya bixwe xwe di hobêjebûna xwe da wê demokrasiyê. Doktor ya çima mühim e yani insan ziktêre û refahekî heye û xweşayîkî heye û azadî heye yani ev mevî kare bi çawa îzah bike yani ev karakterê netewaya karakterê însan re çawa ye ku însan dixwazin wek milletê xwe ser axa xwe desthilatdar bin yani tu pê dihesî ku hebûnek te heye, navek te heye, naslamek te heye, zimanek te heye, kültürek te heye, karîxek te heye, coğrafyek te heye lê ev nepeniye, nexuya ye. Hinek bi zarebûn vî ji berçav didin alî. Hinek ê xwe didin pêş. Yani tu dibînî hinek avê serserê te digerînin û dixwazin tarîxa te, koka te, ciyê ku tu jê hatî, ciyê ku duwarê kültür da xwîn da te ji ortê radike. Homojenize dike, yek tîpek dertîne. Ew jî ew desthilatdariya etnîkî ku bi navê demokrasiyê sîstemek darxistiye dixwaze koka te ji ortê rake. Sîstem wisa tiştê li Fransa, li Fransayê dike ji bo em bêjin milletê dîwisa li mesela li Brîtanyayê Brîtanyayê demekî zimanê evkê qedexe kirin. Zimanê İskoçyayê qedexe bû. Yani li Swêd zimanê Samiye qedexe bû. Van welata xwedê giravî xwedî demokrasiyekî dûr û dirêj e. Vê manê yani zulmek heye. Zulmekî kolektîv heye. Nasnama te kolektîv dibin piyade yek jê naxwazin bixwîye. Ji ber çawa dide alî. A du diya ê ku behsa wî bike cezal serê heye. Yani bêedaletiyek heye. Vê bêedaletî însan qebûl nake wek ferd qebûl nake wek mafekî kolektîv jî qebûl nake. Tu milletekî ê desthilatdariya wî ser te heye ji te çêtir nîne. Lê ew dibêje ez nirxê min wek însan, wek kültür, wek ziman ez te çêtirim. Ez qerar didim başî çi ye ji bo te. Tu wek zarokekî tu nikarî qerarê xwe bidî. Ez başiya te zanim. Ev karaktera însan ne gor karaktera însanî akıl û mantık û vicdan û edalet zanî. Spas Doktor Van Nirnetê Delal. Kek heme pirsan cenabê te ye em hêdî werin Kurdistanê. Me xwest em evlê çerçevekî giştî binirxînin felsefa liberalizmê çi ye demokrasî çima vê pirsê nikare çareser bike dewlemendiya maddî azadiya ferdî çima însana car dinê tîne noxtekî ku însan dixwazin her ew ser axa xwe desthilatdar bin zimanê wan nasnama wan ji bo wan bîne û felsefekî heye ji ku viya dikeve perçekî felsefa hebûnê yani ev însan dixwazin bi xwe hebe di her warî da hem ferd û hem jî bi giştî wek millet loma jî heta niha pirs natme çareserkirin her weka doktor jî destnîşan kir li hinek welata çiqa demokrasî azadî heye li hinek carnê hinek neheqî heye yani mesela dixwazim mesela Kanadayê bînim li Kanadayê malûm e ê ku îngilîzî diaxivin serdestin Quebekî ew Fransî diaxivin ew wek milletê bindest tê destnîşan kirin lê di merkezebûna wan da Kanada wek 10 eyalet tê destnîşan kirin
Kubekî dibêje ku heyra em du milletê bingehîne. Werin em makazakona bigorin, em bêjin ku Kanada ji du milletê esasî pêkti, İngiliz û Fransız. Lê İngiliz wî qebûl nakin, dibêjin win meselê çerçevekî etnîkî de lê mirin. Lê ême mirina me mirinekî welatparêzê em giştî li pirsê mirin. Em bînin ku divê derê jî canê konetikî heye. Kek Mihemed pirsan cenabê te gelo me do dawa hinek tiştat kir, me dawa mafê çarnûsiyê dikir û dawa mafê dewletbûnê me dikir û îro jî divê were kirin. Lê ew pirsa demokratê jî heta jîkî li ba me muhîm bû. Gelo îro rewşa Kurda çi ye? Yani Kurd îro me bes zêtir Bakurê Kurdistûne em ê ji wir dest pê bikin. Do em maksimalîst bûn û îro em tu tiştî naxwazin. Yani ev rewş çi ye? Em karin çawa hem vîzyona serxwebûnê biparêzin û him jî gav bi gav bixwazin bikijin heqê xwe. Keremke. Spas ya Kurd tabii ev O dipasa çûyî dîje ku nirê te hebin kariye ki tiştê ku doktor nirxandin divê noktayê karî yani. Evet tiştekî ew bez dikarim ser zêde bikim lê gor min jî esas mijara girîng ev e yani em ser vê mijarê bêtir bisekirin baş e ji ber ku ew sed sala dawiyê ev tişt Kurda yani şeklekî heya derecekî navxwe da münaqeşa kirine li wan alaqedar kiriye qedera xwe tayîn kirîn ji destpêka sed sala bîsta û heya îro dîrek ya ji îndrek di jiyana siyasî a Kurda da hebûye hatiye münaqeşa kirin. Em ez dixwazim ji ew dest pê bikim yani gava şerê cîhanê yekemîn derket dünya tev hebû û kaos hebû şer hebû hududatin guherandin împaratoriyet belabûn parçebûn ji wan împaratoriyeta dewletên nû dewletên millî ava bûn hinek millet û xelq piştî sed sala ji zulm û zordariyê xelas bûn dewletên xwe serxwebûna xwe îlan kirin. Di vî pêvajoyê da Kurd jî weka ku derketin qada dîrokê bi rêxistinên xwe civakî be kulturî be wek Kurdistan Tarî Cemiyetî û ew ê taybet jî İstanbul yani wan dera ew kirin lê prensîbên Wilson li ser Kurda pir tesîr kir û Kurda heyecanekî Kurd ketin heyecanekî kelejanekî mezin bîr û baweriyekî wan hebû ku bi rastî li gor prensîbên Wilson Kurd jî karibin ev axa ku li ser dijiyan li ser vî axê bibin xwediyê statûyekî tabî em bêjin wê çaxê wek özerk ya jî otonomî ya jî muxtariyet dat ew kirinê û bi wî hêviyê bûn lê dema şer dema ku şer heyî dünyayê da timî her derê da wihayî ê Kurda bi taybet wayî ava şer heyî kaos heyî walatî heye û herkes lêgerînê dakî hêzê mezin li hev ketine û lûya wayî çêbûne ji Kurda re firsat derketiye Kurd jî ketine lêgerînê di wî demê da jî ew bû zêde tişt nekirin ji ber ku hêviya xwe bi vî prensîbên Wilson girêdan lê hêdî piştî şer xilas bû û dünyayê da nîzamekî hate diyarkirin û rûnişt rewşa Kurda jî bellî bû di vê demê da Kurd bêtir ji prensîbên Wilson ew dikirin yani ji mesela demokrasiyê zêdetir dewletên mezin zilhêz wek Amerîka ya jî İngilîz ya ew ê eger dest bavêjin yekî ew karin xelas bin problema demokrasiya nav xwe ya jî demokrasiya Kurd insan têda dijiyan wê çaxê
nezêde aktüel bû. Bi hêzên biyanî ra girêdayî bû ji bo wê gava şer sekinî ew münaqeşa jî sekinî. Dûra peryoda duyemîn ji bo Kurda piştî salên hefteyê, şêst û heftê ku bayekî çep dat, işte Sovyetê û Çînê derekî dî klasikên Marksîst hat tercüme kirin Tirkiyeyê insana dixwendin. Piranî tiştê ku bala Kurda dikişandin di nav îdeolojiya çepitiyê da ji xwe ew bû qedera xwe tayîn kirin. Yani ew pir cazîb hat ji Kurda ra. Yani sebebên dinê em bêjin çînîtî yani wek sinif wek tiştê dinê lê qedera xwe tayîn kirin ew prensîba ku Lenin danî bû pir tesîr kir ku Kurd ji ket ber bi çepitiyê yek ji sebeb ew bû çûn û hat münaqeşa kirin wê çaxê piranî Lenin, Marx, Engels, Lenin û Stalin çi digotin ser mesela netevan û qedera xwe tayîn kirin di wî çerçevê de mêze dikir. Hinek tişt rast bûn, bi rastî fêda wan çê bû. Mesela di wê demê da me digot û gormî îro jî derbas dibe. Yani mesela İngiltere û İrlanda hebû. Yani wexta Marx ji Engels ra mektûbekî dinivîse dibêje ku yani İngiltere îro eger İrlanda dibin destê wan da ew felaketekî mezin e. Yani ji bo İngiltere felaketekî mezin e. û Engels jî aynî dibe ji wî mezintir felaket tune û digotin ku heya İrlanda xelas nebe wek Çîna karkerê İngiltere jî xelas nabe. Demokratîzebûna İngilistanê bi evê ra girê didan xelasbûna İrlandayê ra ku wek dîrokî li gor min ew tespît rast bûn. Heya dereceyekî ji bo Polonya ew tişt dihate gotin. Yani me jî digot ku Tirkiyeyê da heta ku Kurd xelas nebin, Kurdistan xelas nebe, yani Tirkiyeyê tiştekî nabe û bi wîya girêdayî demokrasî jî nayê Tirkiye. Ana ez werim ana dîrek serpirsa te li gor min yani welatên ku têda pirsa netewî heyî ya jî bi gotinekî dî welatê ku gelek neteve û kêmneteve têda dijîn hinek nasnamayên dinê ji pêra wek dînî mezhebî û yek neteve serdest e evê dî bindest in heqê wan tuneyî di vê dirê da sebebê ku demokrasî pêş de naçe a bingehîn ew pirsên netewî û pirsên grûpên ên civakî dînî mezhebî dinê nehate halkirin. Ew dibe qeyd û bendekî ji bo wan ku demokrasî pêş de neçe. Ew ti ji bo Tirkiyeyê jî derbas dibe, ji bo İranê jî, ji bo Sûriyê jî, ji bo Iraqê jî derbas dibe. û tu carî yani wan dewletan ku ew bi xwe demekî dûr û dirêj bin evê dabûn wek welatên paştemayî wek berê me digot dinyaya sîsiyê da ciyê xwe digirtin. Îro jî wek welatekî paştemayî in nîsbeten Tirkiye cudayê di wan welata da tu çareserkirina pirsa Kurdî bi demokratîzebûna wan welat ra girê bidî li gorî min tiştekî ne rast e, ne realîst e û ne jî li gor ewa me Kurdayê şert û mercê ku em têdanin. Tu carî wan dewleta ne Tirkiye ne İran yani ya Faris ya jî Tirka dîrokê da bi serê xwe pêşiya xwe bibînin bi wek hinek nirxên wek evrensel yani wek internasyonal nirxên demokrasiyê, însaniyetê ew ê gor wî hereket bikin, nirxên demokrasiyê hereket bikin, pirsên xwe yên wiha hal bikin, ne ew kultur heyî, ne ew mîrat heye wan welata da, ne jî ew binge û zemîn tuneyî. Wexta tunebe tu nikarî ku mesela çareserkirina pirsa millî bi
pêştevîrna demokrasiya Tirkiye girê bidî. Ez naxwazim yani di vir de ew bim xelet bêfêmkirin ku em qet tiştekî bi tirkara bazarî nekin. Na yani em tiştê heqî hêrî basît di çerçeva heqî Geko demokrasî nikare rê xweş ke ji bo destketina hinek heqa. Ya bêguman yani nisbî ew kawî dibe. Tirkiyeyê jî dem nisbî fêda wî wî zemînek hatiye yani em bêjin darba eskerî a şêstî her çi qas ji bo dewleta Tirk aynî tişt be jî lê ji bo Tirka civata Tirka bi rastîyenek tişt anîn wek mafê azadiya fikrî û ramanî û rêxistinbûnî komeltî Kurda jê îstîfade kirin yani tiştê wiha dibin lê mesela millî yani mesela milletekî bindest e ji bindestiyê ya ji kolonyalîzmê xelas be qedera xwe tayîn bike ew piçekî tiştê cuda ye. Ha tu dikarî wek rêyekî reformîst ya bi çavî mêze bikî. Lê Tirkiye rê nade. Tirkiyeyê di wan welata da wan tiştan dibîne. Dizane ku tiştê ku piçûk jî Kurd destê xwe xin bi vêya qîma xwe nayînin ew ê tiştê dî bixwazin. Roma seyarî da roja ku Cumhuriyet ava bûyî nebûye polîtika wan, siyaseta wan çi ye li ser mesela Kurda îro jî di bingehê xwe da nehatî guherandin. Eger em hebûna Kurda qebûl bikin ew bi xwe re qebûlkirina hinek tiştên basît de jî bîne. Eger em wan tiştên basît qebûl bikin ew ê gava duyemîn de tiştê dî bixwazin. Ji xwe ev proses welatên demokratîk û bi rastî ev e demokratîk a hêrî meriv dixwaze ev e yani wek rêya mirovatî, demokrasî wek humanîst rê ev e. Lê ew ne mimkin e. Li gorî Tirkiyeyê de ne mimkin e. Kekin heme ew tarîxê da ku meriv nêre bi sê şekla ev tişt hatine çareserkirin. Yek otorîta merkezî hilweşiye ye bi müdaxelekî derva. Em bêjin li Yugoslavyayê müdaxelekê çêbû ya jî li Iraqê müdaxelekî çêbû, îro li Sûriyê müdaxelekî çêbûye. Otorîta merkezî ji taqet ketiye û herem azad dibin. Ev yek e. Di do mirov şevekî çekdarî dike û otorîta merkezî mecbûrê çareserkirinê dike ya jî pesçê xwe axa xwe vedqetîne. A sê jî bi rêya lehevkirinê ye. Wekî internetî dibînî? Yani ji van her sêveya kîjan rê maqû yani li gor şertê Kurdistanê rêya çara çi ye gelo? Yani ji van rêya yekî ez wek mutlaq nabînim, mutlaq nakim. Ew li gor şartên dîrokî ne, li gor şart û mercê ku em têdan li gorî li hinek dem masa reforma dike mebes çi ye? Yani gavaz ewa behsa reforma dikin wek welatên wek Tirkiye, wek İran û wek Iraq û Sûrî eger ji hundir ya ji derva hinek faktör, hinek dînamîk wan mecbûr nekin li gor min ji ber xwe ew tişt çê nekirine û nabe. Ez bi xwe wan tiştan hêvî nakim. Ha Tirkiyeyê sibê em bêjin wek siyasî ewekî Tirkiyeyê dibêjin qirılmakî wek siyasî tiştekî çê dibe ew bi xwe re hinek tişta bîne valatiyekî derkeve ev şartên wê demê mecbûr dikin ku hinek tişta qebûl bikin yani qebûlkirina hinek tişta ji wara dibe mecbûriyê. Ew bi quwetbûnê girê dayiye ne yekanî. Eger tu bi serê xwe nequwet bî û tu zor nedî û şart û faktörên derva jî bo te di lehê te da nebin
زحمته کو تو بریا رفورما ترکیه دا هنک تشتاو بکی بیکو ام کرد وانا ردنا کننا تشتی هیری باسیت بجی وک مگوت ریا هیری باسیت جی امی قبول بکن حق اوی انسانا یعنی مافی مروفا بگره هیا حق خوی قدر خود تاین کرنی مرحله مرحله بومه همو ری مشروعن لی یک از مطلق نابینن همو به هفره مره بفکره استراتژیا کردا روش چه دبه بلا ببه کرد ملت تکینن خودی ولات تکینن جغرافیا کیوان سیاسی هی و حق وان هی کل سروی آخا خو دولت کی خو نتیوی آوا بکن او وک خول و خیال بجی او استراتژیا کردا و تجاری کرد وی استراتژی دوجت وی استراتژی برندن یجب کو بیان وی استراتژی لسروی ریدا چه هبن اگر رفورم به اگر مافی مرووا به اگر برین دموکراتیزه کرنا اوی به و وانتشتان استفاده بکن لی تاریخ دای اثبات کرنه کو وقت جی گوت پرانی مسئله ملی و کی دیرو که دا حال نبونه مسئله دینی دیرو که دا حال نمونه دما کو آرامی هی دما کو ستاتوکو هی دما کو دوین من حرم دا یا دنیای دا شر و قاوس تونه حال نبونه جبر خو حال نبونه جبو ویجی یعنی روجاتا ناوین دا چه قاسی قاوس هبه چه قاسی لهفکتن هبه چه قاسی تشتکی هبه و واتی که بخورا بینه جبو کرده بری حیا ایرو یعنی دیرو که دواها بو یا کرد بونه خودی تشتکی نه به آرامی و به اویک و ستاتوک و افتحاتی پاراستن چه قاسی گاوین دموکراتیکاتنا آویتین جی زیده تشت کرده دست نخستی اگر دست خستم من جی وندا کرنه بری حشتی امدزانن یعنی جواتا کرد هاتی بو چیز سویه مدکاری بو به 100,000 انسانا دیار بکر و جیندنی دا بدا مشاندنی لی آنها وای امهاتن کتن چی روشه چیه جبرکو یعنی ev kültür, ev zihniyet, ev civat nirxên demokratîk qebûl nake jê ditirse û dizane ku wek ji wara dibe beqa xweşwerkirine beqa sorunî û ew jî temelê wî da pirsa Kurd heyî û kêm netewên dinê heyî ji bo wî jî ez bi xwe şans nadim wî evî lê ew nayên kirkirin û wek dawî ez bêjim meriv rêya heq hukuk û tekoşîna demokratîk sivîl înkar bike dij derkeve na meriv tenê qedera xwe bi viya girêne de û wek rêyekî esasî tenê viya negire. Spas kek Mihemed. Doktor te ev nirxandinê me godarî kir berî vê ez dixwazim wekî tiştekî nêbêjim ew Selhedîn Demirtaş di hêpevînekî xwe de ewa dibêje divê ger ku me bo xwestana otonomiya li Kurdistanê bi dest xistana me bi Erdogan ra li hev bikirbe lê ger ku me wisa kiribûna ew gav me ji pirsa gelên Tirkiye ra îxanet dikir loma jî me ew pêşniyariyê red kir divê beyanê da problemekî çawa dibînî û îro rewşa me çi ye divê em Kurd bê ku ji vîzyona dewletbûnê dûr bikevin çi bidin derxwe terenke ew dîtina Selahedîn dîtina gelbet şaş e ez şaş dibînim çira şaş dîm ez ê wî jî bêjim ez ê vegerim ser pirsa te ku teşkek Mihemed kir bereksê wî ez wê fikirê qenatê da me ku me Kurda qasî diviya me ji bo serxwebûna Kurdistanê dewletbûna Kurdistanê divê bi zelalî kadroyê xwe, însanê xwe, milletê Kurd
perwerde bikira wan tê biganda ku esas mesela me dewletbûna mesela millet ta mesela dewletbûnê me vî nekiriye me ji bo xwe nav milletê xwe nekiriye însanê xwe nesla nû vî perwerde nekiriye loma jî ew valaya ku heye bi îdeolojiyên xeyalî fantazî ütopîk hatiye dagirtin bi navê Tirkiye lêbûyîne bi navê biratiya gelan e bi navê çi zanim gelek tiştê nû ev valayî hatiye dagirtin millet nêjiyê milletê Kurd bela wela bûye hatiye perçekirin tam bereksê wê ez dibêjim divê bi zelalî ji bo her Kurdekî bê îfadekirin çareserkirina wek milî pirsa milletê Kurd wek çareseriyekî esasî binêyî ji xeynî dewletbûyîna Kurda pêva tu çareserî kiriye. siyaset rêya dewletbûyî nîşan da. Müsaade bike ez ê bêjim. Çira ez wisa bêjim. Tu em bêjin Türkiye kabul kir ku Kurd hene nav kanûna esasî a bingehî mafê Kurda kabul kir û gotin hûn ê bi mektebê xwe jî bixwînin hûn ê vî bikin gelek mafa dame reforma weka. Ev hemû işte pir başin divê ji bo wî xebat bêkirin ez vana qebûl inkar nakim. Yani proses ev wek proseseke ne ku A û B ye ne ku reş û spî ye. Vê manê de pirsa te qenatan pirsekî ew ke biçek provokatif e pirsa esasî Kurd divê serxwebûnê bidin ber xwe dewletbûnê bidin ber xwe ji ber ku em tehayül bikin ku li Türkiye demokrasî heye demokrasiyekî liberal heye baş em Kurd em ê her parlamentoya Türkiye'de em sedî 20 nüfusa Türkiye'ne li parlamento demokrasî esasê demokrasiyê dengê piraniyê ye yani tê bicivî piranî wexta deng dan wê dengdayînê da mafê ê ku yani pêncî sedî pêncî û yek lê zêde bike ew tayînker e. Tu sedî 20 hember sedî 8 tu qudretek te tu tiştekî wek milletê Kurd dikaribî ev aşa ku digere te dihêre homojenîze dike kültura te bingeha te duwarê aborî da duwarê külturî da duwarê siyasî da duwarê şexsiyetê de her warî da bingeha te dikole dixwaze te qir bike sîstemek hatiye avakirin ev sîstem wek projeyekî mühendisiya civakî ye ji salê bîsta ve hetana hatiye duwarê strûktür da heye duwarê îdeolojî da heye duwarê kültür da her warî da heye tê çawa karibî hemberê vê sîstema navî demokrasiye sedî heştê qerarê wan e te tayîn dike tu îrada te hemberê sedî heştê tu nezanî yani demokrasiya liberal demokrasiya îro ku em zanî piraniya majoritarizm tê gotin heta jîra dîktatoriya piraniyê jî tê gotin yani demokrasî bi xwe dîktatoriyekî ku welatekî çend netewe hebin û em bêje ew rêjeya nîspeta nabeyna wan da pir şevdûr bin yek pir zêde ve yekêm be ew demokrasiyekî dîktatorî ye yani an jî jêra tê gotin demokrasiya etnîkî an jî em bi çavê Tirkan lê bine demokrasiya Tirkayetî ye milletê Kurd qedera yani şerrê milletê Kurd ji bo millî vê çerçevede 100 salî dîjî divê şer bike yani mesela millî hel nabe mesela millî baş em bêje federalizm garê Türkiye pirsa Kurd hel bike ez ne wê baweriyê dabe Doktor li Brîtanyayê di pirsa mafê İskoçya da piranî deng nadin tenê milletê İskoçî deng dide loma jî qeneta min pirsa statûyê divê de mühîm e hem te hem cenabê Kekmehemed ve pirsa statûyê nenirxan wê pirsê nabînin yani wexta ku em bin xwedî statû li sînorê Tirkiyeyê ew gav em biryar didin ne ku piraniya dengderê Tirkiye serçava ez wê baweriyê dame statûya Başûrê Kurdistanê ku îro heye
bir statüye başvuru Kürdistan'ın bir viyavayı ve nemeşe. Belki Irak ev nüfusa ku heye sadiyen bejin haşte ziyadettir, sadi haşte keması. Ev nüfus ev peşfeşunal Kürdistan'ı ev mafya ku Kürda heye de hilbijartina da rekabeta siyasi da gelek varada vek zulmek xutekirin. Yani tukari demokrasiye da bi statiyeki milleteki küçük hember millete mazın ku praniye tukari diktatorya minorite anji kem netavaji derxi çavevan da vusaya. Lomaji yani ev şerreki çetke rekabetek çetke nabeyna her dünyada ev rekabet Türkiye velateki kültürel siyasi anji sosyalize buyna siyasi sosyalize buyna siyasi ne demokratik. Türkiye esası ser ideolojik ki avakirin ku yek netawet devlet netawet ki homojen çeke. Kakile avakirina ve devleti eve yani ev ideolojiya resmi esası eve. Verda vakta ku realite u ideolojiya seriyete işte tahayyül kiren nel hevve ve tu düşman aşkura çeki. İro Türkiye paranoya ki hamu devleti dünya çave terkadan neyarevanın ve dorpeşkiri dibinin. Hamu komplo dur komplo çekiş bu devleti Türkiye tek ben. Düşmanı dervahane u düşmanı hundurihane. Ve İro قاسي كو ملت ترك ملتك دي نفرت كيف قاسي كردان نفرت كيش ملت دي نفرت ناكي اف حقيقتك ناز بيجو الرشك او هذا كولتركي كل سر شدتي سر ايديولوجيكي سر افاكرنا امورن قوي امورن نقطه قوي وبرسيجن بكن وقت ما شاف دري از قلت له داوي بينم يعني ما داوي بيني او برسك مش تكربو او نرخاندنا دمرتاش تشود بيجي نرخاندنا دمرتاش نرخاندنا كليتك ادبينم لو ما اشتر برسن نرخاندنا دمرتاش برسا نتوي عاملي شوليتك شاوتو بيجين بيجن Türkiye 10-20% Arnavutaya, Çeçenya و Çeçen bejin فلانه و بيوانه ده و كرداجي نافا افهموا بهورا وك çerçeve Türkiye'de demokraside ve mesela halbe tu gelek işte tevlihev yani işteki kokavi esası ser coğrafyaya, tarihe, kültüre, zamane, naslamaya ev ku otantike halki vure beriyat kalure u navhevda kemiliyet nav zamanede şıklastan diye dusut sale şerdikeş bu işteki hedefeki tu evi u embeji çen grubu etniki kuş derva hatine çava ku İtalya dışın Amerika'yı çava embeji İspanya çune Greki çune Yunani çune Amerika'yı dibinin Demirtaş'ı duhası ku Türkiye'li bibine duvar çerçeve ku İtalya çune naslama Amerika'yı da ku duvar naslama dedin evet dut işte gelişen cüdane em halki ve ahine ev ah meş ve ahi erişi tumullat edin ne kiriye ev gelek mühime ve noktaya azı benim fırsat hebe kaskidi azı mesela ev PKT Kürdistan'ı ku hani iro çıra olsa Papa had Kürdistan'ı olsa bu germiye bu Kurdara ev pırsamaya daviye bengahavi esasavi çiye bu iva gireda yani me ne yartıya millet edin ne kiriye me hembeza hoşvara vekiliye nav hevda me kültürek dayostandın tüccar yeki Süryani yeki Ermeni yeki ev Kürda nabeyna wan û Kurda da wisa em bêjin dijminayeteki tarîxî ku millet serê milletê dî bixwe çênebiye vana hev naskirine di nav tarîxê de hevra kemilîne spas doktor tegoko hewcetke milletê Kurd lame 100 salê nê şer bike gelo wê proseyekî reformîst bû mafê ziman mafê statûyê mafê bêjin nasnamaya mafê gohrandina makazagonî Türkiye'de vitçina ez van hemû pirsa ku mişket Mihemed Pirsî bû eştej bikir ew sê rê esasî hene
قالوا الجورتا دشرت إيرو كونكريت الباكوري كردستاني كردي باكور بارتي هنا تجربة بارتي هاتي تشبت نيابتي هلا يعني أو سيري كتود بيجي أو سيري نكو سيري الشدو جدا ودجبري هم اف بروسيسك حتى أنا مديتي أو بيه نا يعني تود أو حمود شتي كتود بيجي يك شوام سري خنين هر سي بروسيس جيتي دانا يعني لتدري الدنيا الجيكي حمود دولتي برانيا دولتي كوتشيبونا بشتي شرين مزن بشتي كاوسا دولة تشيبونا حمود ريكو أكونا يعني لوان دولتا لوان جيا شرش بو رفورما هاتيه كرن شتي أزبيجم وأوه يعني أم دوي شواد دولتا ترك ميجية تركا شوشتيه وقتا تدجي كرد وكردستان ميوان جيش دبن يعني دولت مثلا کرد و کردستانی نیاره هندره يعني نیاره دروا هنه تخوازن چهار به دورا ما گرتنم دور پیش کرنه دو هندر داجی ایک هفکاری وان هنه و تخوازن ما پرچم کرنه هنه دوی وی ایدولوژی ام بشکن يعني ام کردن ملتکن سروی آخینه حق چوا حقی وقت دولتکه ای ماجی هیه ام دعواوید کرد و ام جی دوار سیاسی دا ملت ترک سوسیالیزه بکن kültürek nü bidirwan divê zalimin Kürt çi dixwazin em vî dixwazin em lêş û em bigîjin wir elbette demokrasiye em ê bixwazin elbette ji bo zimanê Kürt gavê ku tên avêtin gelek pîroz pir hêjan e elbette ji bo kanûna esasî tiştekî bingehî ku mafê Kurda nas bike mafê Kurda zimanê zikbat be zimanê resmî û ziman statûyek bistîne milletê Kurd zarokê her ne bikin Kurdistan duwarê aborde pêş اف حمود بهم بپارێزن لێ دەبێ ئەم تەرەفێ دیژی ئەم هەنە هون هەنە یعنی پۆلاریزە بووینا ئەم و ئەو شۆلی نەبێت ئەم مڵەتەکن چاوە مافێ و هەیە مافێ مەژی وسایە دڤردا دەبێ ئەم مەساژێک بدن مڵەتێ ترک ئەمژی شوان کێمتر نینن وەک مڵەتێ هەموو مڵەتێ دنیای مڵەتێ ترک خود وێ ستاتویدا دبینە وەک مڵەت مە قیمەتترە زاناتترە ام جاهلن ام نکارم سری خو قراری خو بدن دوی او باشی چیش مرا او قرار بدن سر مدا او وک افندیه سری مبل وک ام کولیوان ام وی قبول ناکن ام دوی خو اداره بکن دوی معنی دست بیشم یعنی اف پروسسه که نکو یک دو دوسیه نوسه وقتا که کریزک چه بود به 100 سالی دی به کریزک چه بود میجیه مزلال بش و دولت بونامه ام ببن دولت لكم يجي مثلا نين بتريب ريفورما ثاني أوكا يعني نبن وي أو فرصات هر شو دستنا لو ماشي يعني ده وقت بروسس برليبني نكو بجا وقت وناغي جدا نينه ده بكو 100 سال دي جمنا بين دولة باكوري كردستان ليل باشوري كردستان الشرط دولة بونا كردا هي شبركو أو نقطة من بعصير استطيع خدها بله سپاس دکتر با نیته که همه داوی و پرسا داوی جی اوه که هاتنا پاپا باشوی کردستان حتی چوی او براست بنابا کرده بو وسیله خوشی جی و لی جنار ملت کرد طایبتی ترکیه پشتی او مسئله پوله که کسر کارتا کردستان هی خریطه کردستان هی بود بو وسیله راکسونه که تون و ترکیه رابو کردستان دستلاداری الواشور پروتستو کرد لی دنیا غربی دا گلک خوش هات نکاندن بایدن بنویسه که رابو او کرد به مساجه که نویسکی دلخوشی ها نشان دا و پازنی اشتیا منطقه دا دور نقطه دا کردستان برسمه که خوش هات ifade کرد وکی دنه در مالپرا واتیکانه دا ev Kurdistan û rewşa milletê Kurd gelek xweş hat îfade kirin bi ala Kurdistanê û bi vê wesîlê jî win vê gerê çawa dinirxînin ji bo me çi anî û kare pêşta çi bîne kerem wekek hene Yani gorê min tabi çûyîna Papa Francis Iraqê yani bir taybet Kürdistan'a başvur ne tişteki tesadüf bu.
يعني وقت يعني دم و او پیواژوی کو منطقات تدایه پر تشتکی واته داره نگورمی چویناوی يعني جبو كردا بالطيبات واته دار جرينج اللي بالتواي جبو روجراتا نافين او كي يعني روجراتا نافين بشتي ام بيجن شري نافخوا هناك بيجن بوهارا عربا بين شري نافخوا او تبلي هذي ودورا شري دايشي وتشتندني انا خویای روجراتا ناوین هدی هزی ناونتوی دخوازن نظامکی بده خویا کرن بلی بکن یعنی چاوا ببه سیاست به چند ریاتی نشاندن اما هیری کثیف انتنسیف شر سیاستی ده وقتا تو ریا سیاستی ده نکاری پشتکی حال بکی به چک تو حال بکی او شره شر چه بو يعني حياة دي روجاتا ناوين دا شر هم او داعش هم جي هزين كوي منطقه دانن دولت ايران عراق سوريا وهزين ناونت تبي اصلا خلا شركي هي شركي ناف كريه يعني وك لوكال شركي دنيوي وهز همو هز تدانن دبي معنى دا شركي هي و او دویا ام بجن برین وک پاپا و اوین سمبولین دینی ناونتوید کاری مساج ها بدی گورمن او مساج کی بود چوینا پاپا عراق و کردستان روجاوان yani Avrupa و آمریکا دخوازن مساج کی بدن که ام روجات کی ناوینه کی چاوا دخوازن و او روجات ناوین دا کردستان آنها وک پروتیپ وک مدل که هم دبینن خوازن یا بدن گوتن yani بیجن دنیا ایران از وی مساج دخوینم چویناوی دا پزنه کردستان داین جی تیوین معنی و کردا جی بخو او مساج گرتن گوری من او که حکومتا باشور و همو سویه ده اوه که لوما پیشوازی کرن شکل و متود و ریاکو کردا پیشوازی پاپا کر و شکل کو عربا لبادای به چی سلاحین خواه شورین خواه به اوه دنیای دا وقت دو مساجین پر جدا هات او کرن کردا به گلا و به کیفوشی و به اوی پیشوازی پاپا کرد دنیای جویدید لما او دو تشتا هف دو گرتن مساجین که امریکا و اوروپا وان هیزان خواستن بدن که کرد برسی وان مساجی برسی وکی باش مساجی که دا دنیای ام روجاتا ناوین دا جوی تشتیرا نامزتن روجاتا ناوین دا اگر تشتکی هبه مدل آمه هی وی مدلی اون خودی در کون اون دبن هیز اون خودی در نکون اونجی نکارن روجاتا ناوین دا سر کون وای اگر ایران ایریشی مدکه اگر عراق بیشی مدگره اگر ترکیه وهای ویا باشسانه بن وی معنی دا از دریج نکم به اصابت بو چوینا پاپا جبو کردا باش بو مساج یکی باش بو و ها نه چوینه کی عادی یعنی سرادان تشتکی بو هر وی دری وی دمکی نخوشیا کامباغ کرونای و او ریسکی بگره هره مساج جی خود دیت دوالیا دا و راکسیورا ترکا لگوری بن نج بوی او کی او رابون خریطا کردستانی وک لسر پول پوستای او کرن مساج آوان راکسیورا ترکا هم بری مساجو کو بریا چویرا پاپا دنیا خواست بده هم بری ویایی
همه او راکسیون مخالفت ترکیه جا دستلاتداری توشتر بود بالا تکشن گلو yani İyi Parti taybeti CHP ve AK Partici mecbur kırın ku rabe protesto ke. Bu kadar evli şevedine de evla de medya ki kunezi CHP dur da nakaşe hat kırın. Ku tiştekiye ve yani fasıvici bıkın Suci Erdoğan başı beldeki AK Partici beyanda bu hani dizilesi. Yani balamşan. Yani ama eğer İyi Parti bu reaksiyon nişan bede az fهم dikim li CHP yani şorkriye ve rol u misyonu ki roja ku AK Parti iktidarı hayyana tişte ku AKP kriye u CHP pişt nedayı mesela Kurdada tüneyi o dixwaze hemberê AKP du tişta da xwe ew bike yek mesela Kurda û xwedê giravî terorê û mesela dîn da loma jî ji qiralê bêtir qiralciye CHP di wî wayî da hem tabiata wan tê yani CHP mesela Kurda da ji evekê wek dîrokî ji AKP xirabtir e bi rola xwe bi evê xwe xirabtir e AKP û Erdoğan çi qasî dîktatör be çi qasî anha ew kiribe jî lê pragmatîst e makyavelîst e îro wihayî sibetê guherandin 4-5 sal berê Kurdistan heyî ji we reha Kurdistan û korin û nabînin Osmanya'da hebû bilge derdixist îro wihayî ji bo wê jî wî esasî evekî wî îdeolojîk polîtîk evekî mesela Kurda da wî û CHP cudayî CHP ji Cumhuriyetê avakna Cumhuriyet heyya îro mesela Kurda da çi bûyî do Dêrsimê da Şêxsayê da Avrêzîlan da bi qetliam bû li îro jî bi polîtîk wî xwe qetliyama xwe dewam dike loma ji mir xerîb nayê yani tiştekî wiha. Bele spas kek heme. Doktor Nirî te godarî bikir. Belê yani hatina papa çawakekî heme jî got gelek cîda bû isabet bû. Yani politik veznir xamdinek misal giştî bikim ji bo Iraqê hatina wî duwarê ew kêda bû. Duwarê ku ew Mesîhî an jî Xristiyanê ku li wirin wek bêxweyî nînin. Yani çavek ser Iraqê heye dünya Mesîhî dünya Xristiyanî. A dünya peneta min bi hatina papa statüya Sîstanî lêstir hat kirin. Wek Sîstanî di diwan beyanata da wek îmam tê nîşandan ku wek alternatîva Îranê. Yani statüyek nû di nav netewî da nasandina wî vê manê pozisyona wî xwe kir. Wek Şiîtiya Iraqê. Wek rêberê Şiîtiya Iraqê ne ku Şiîtiya Iraqê rêberîş Îranê dige. Ali Kurda da jî ew bû yani em bêjin yani ji Kurda berezbêyên Kurda ji bo Mesîhî an jî fıble an jî Xristiyanên ku li Iraqê û Kurdistanê ji bo wan wek hecek bû. Papa navê hecê lê dikir. Ji bo wek ji me Kurda te dî wexta referandum çêbû seranserê Dünyayê û li Kurdistanê nav me Kurda da çi heyecan û çi dilxweşiyek û rojê tarîxî bû ji bo wan jî hema tiştek wisa bû. Ser mesela Kurdistanê jî yani îro rojlata navî tu em bêjin wek herêmekî papa kêm cara çû herêmê em bêjin ziyareta dewleta kiriye lê here herêma jî wir alî serok wezîr û em bêjin serokê herêma resmî bi merasîma dewletê bê pêşwazî kirin şewsa rû nedan tiştê ez zanim û di wê çerçevê de jî seranserê rojlata navî Dünya İslamê da tu welatî tu dewletî papa nikare 10,000 Xristiyan bîne ba hev û merasîmek dînî guya way rêva bibe.
ev jî tiştekî ku nîşan dide çawakekêm heme jî behs kir Kurdistan ciyekî diye milletê Kurd û îdara li Kurdistanê tiştek diye Parlamentoya Kurdistanê û îdareya li Kurdistanê a siyasî vî warî da li ser rastiyên sosyolojîkî, coğrafî, tarîxî tiştê ku hene formek dane wan û anîne şiklek dane kemilan de noktekî û hatina wî di jiyanê da praktîkê da nîşan da û bê teyîdkirin. Vê manê jî gelek mühîm e. Ja divir de ez xwazim vala we bikişînim ser tiştekî ku sade hebe sala 2015 li Parlamentoya Kurdistanê kanûnek derket, yasayek derket. Îca min merak kir, ew yasa li ser ew ye, yasa li ba min en ha. Navê yasayê ew ke, wextê me nizam çi qas maye. Kerem ke, ev vêjikin şu pirsa dawîne, entiqadî. Ew navê yasayê yasa jimare 5 sala 2015 yasaya parastina mafên PKK'yên li Kurdistanê. Ev yasa gelek mühîm e. 2015 da yani nêzîkî 6 sal e. Vê yasayê da sê beşa pêk tê ev yasa. Di beşê yekî pêşî da tarafa tarîf dike. Taraf alîkî hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Aliyê dî PKK'yên Kurdistanê ye. PKK'yên Kurdistanê dixe du beş. Beşa yekî em bêjin ew komelê ku hene beşên neteweyên li Kurdistanê ne. Wan netewa wek Türkmen, Kildanî, Siryanî, Aşûrî û Ermenî nav dike. Beşa dudiya jî wek ayînê ku li Kurdistanê hene ew jî wek Mesîhî, Êzidî, Sabeî, Mendanî, Kakeyî, Şebek, Feylî, Zerdeştî û hinek dî ezvar de hinek dî da jî guhî jî navdane. Yani heşt dîn û ew milletê dî li Kurdistanê vî kanûnî wek fermî resmî hatine naskirin. Ev wek beşa yekî da tarafa nîşan dide. Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Parlamentoya Kurdistanê, İdara siyasî desthilatiyar Kurdistanê li hemberî van PKK'yên Kurdistanê çi erk û wacibê wan hene. İca beşa dudiya da behsa ew dike. Dibe hemû PKK'yên li Kurdistanê warê siyasî, rewşenbîrî, civakî, aborî da wek kevî navbeyna wan hene û yek derfetî, hev derfetî dibe. Berwan hebin. û ev beşdarî hemû yasa û tiştê kararê bên standin mafê wan heye. Bendekî dî da dibêje hember PKK'yên çi ê dînî bin, çi ê netewî bin bi çi awayî ciyakarî, cihêkirin yani diskriminasyon hemberê wan naykirin. Bê kirin wê bê ceza kirin. Bendekî dî da dibe qedexeye bangazî bê kirin çi bangazî be çi birya ragihandinê be çi take kes be an jî komelî be çi rasterast be çi ne rasterast be hemberê ê ayînî ê netewê dî hemberê wan riq û kîn şiddet û dûrxistina wan şinik tişta û ji ber çav rakirina wan çi gavên bên avêtin wê neyên qebûl kirin wê bên ceza kirin. Maddeyek dî da dibêje divê tu bi çi awayî her awayî rê li ber bêgirtin ew demografiya van kêm netewa û van bêjin dînê ku hene li Kurdistanê ew demografiya wan bê parastin ew destdirêjiyên hewildanên ji bo wê demografî tê guhetin divê rê li ber bêgirtin. Di bendek dî da dibêje ew neheqiyên ku berê li van kêm netewe an jî netewê ku li Kurdistanê ne û dîna ew neheqiyê ku hatine girin divê ji para vegere ser rewşa wana berê vê nokteyê da divê bên wek tawîz bê dawîn û
tazminat bê noktayekî dî de dibe di pîlankirin û hemû projeyên tê ew kirin de ev hemû ê dînî û ê netewî li gor rêjeya wan mafê wan heye divir da divê jî bigirin. Ew kesên ji van dîna û ji van milletan di demê berê da bi darê zorê mecbûr mane Kurdistanê û Iraqê terk kirine mafê wan hene û vegerin ser axa xwe bên Kurdistanê. Di warê kültür û zimanî da beşek dî da dibêje zimanê dayîkê her awayî tê parastin û bi zimanê xwe xwendin û nivîsan her tiştê xwe rêl ber wan vekiriye televizyon û hemû tiştê wanê ragihandinê heye. û di zanîngehên Kurdistanê, Üniversiteyê Kurdistanê da taybetî 5 şê ser kültür û zimanê wan ve bênava kirin hatta akademiyê zanistî ser ji bo ziman û kültûra wan jî divê rêl ber vê vekirin. Ser mafê take kesî hemû kes mafê wî heye dibêje çi ye çi dînê wî heye çi milletiye bi azadî her derî eşkerî kar be bêje ew e tayin dike. Kesek dînî kar jî bêje tu çi çinînî û vekiriye. Yani bu van PKK'ya hem mafê take kesî hem mafê kolektivî. Hem kolektiviye. Cîkî de mesela azadiya ragihandinê, azadiya fikrandinê, azadiya komele çêkirinê, azadiya em bêjin rêxistin çêkirinê. Van azadiya hemû dibe van hatine tespît kirin mafê wan hene. Belê. Ev PKK zêde nema yek du tiştê dî ez bêjim ev PKK dînî û netewî li ciyê ku piranîne li wir navê xwe yê sembolî tarîxî tiştê ku bûyer serê wan de hene mezinê xwe qehreman li hengê xwe navê wan taxê xwe bikin kuçê xwe bikin li meydanê ku lêne ew xwe qerar din kesek ji waran nabêje hûn ê çi bike. Li hemû ev netewe û ê dînî rojê wan ê pîroz rojê resmî ê tehdîlin ev hatiye qebûl kirin ji alî Parlamentoya Kurdistanê ve. Ji wan ev kek. Ew rêxistinê çi wek grûbin çi komele bin êvan netewa û ê em bêjin netewa çi di nav Kurdistanê li deverê dî rabin çi jî li deverê dervayê Kurdistan ê li welatê diye mafê wan heye bu ara dikevin têkiliya bu ara ser kültür û ziman û ser tiştê xwe hevkarî dikin. Ev hemû di warê destnîşankirina yasadanînê da yani parlamentoyê da ew xwe mafdarin beşdarin nûnerê wan hene û xwe jî di cîbjîkirina wan da xwedî berpirsyarî ne. Bi xwe li ew ciyê ku piranîne di sazî û em bêjin dam û dezgeh dibêjin dûr da dwarê çi hukmî be çi îdarê dî be ewin ê ku xwe rêva bibin û dibe hemû ew yasayê ku berê derketine ew yasa ku li hemberê vê yasayê ew bendê wan ê ku hebin nakok bin divê ew yasayê kevin ê ku nakokî li hemberê vê yasa nû heye ew betal bin berbas nabin. û ev hemû li ser du esasa dibe ev hemû û dibe roja tarîxa ku ev qerar hatiye stendin ku tarîxa wî 12 Nîsana 2015 wê rojê ve ev mutebere di praktîkê de û dibe ev li ser du esasa sebeb dibe parastin û piştrastkirina mafên PKK'yên Kurdistanê dwarê yasayên navxwe û yasayên navdewletî de yek ew adî jî ji bo bihêzkirin û teyîdkirina ruhê rêzgirtin lêborîn û bihevra jiyanê ev qanûn hatiye pesendkirin. Malumatı gelek hoş. Ev mühim e. Yani ev çıra mühim e. Çıra Hristiyanê wir wisa geş bûn. Wisa xwe Kurdistanî didîtin. Xwe hevwelatî. Ev mesela ew münaqeşa we berê ku netewe teritoryalî ev e. Ev nîşana wî hêlî. Yani Başûrê Kurdistanê gîştê wê qonağê nîşan dide ku bingeha wî heye bi rastî jî. Yani bingeha hukûqî heye çi dwarê mafên sivîl ê medenî da be ê siyasî da be
em bêjin aborî da be, kültürî da be, kolektivî da hemû mafya var. Ev dünyayê numuneya xwe kêm hene. Yani meriv bigere mer peyda nake. Vê manê jî hani kewakekê me heme jî got Kurdistan kare bibe modelekî ji bo seranserê dünyayê. بله بهیویا کو ev hişmendîtî li hemû dewletê dagirker jî were dîtin û bingehê sîstemê wan jî em ancak em ê vî hêvî Yani çi ye ev jî esasê wî em Kurd divê em hêjayiyê xwe li nirxê ew xweyî derê û bêtir bibin Kurd an jî bibin Kurdistanî û li welatê xwe axa xwe li koka xwe xweyî derê zanî. بله سپاس دکتر بوان نرخاندنی ته و بو به معلومات دایوک تدامه براست جبو ما جبو تماشاوانا جی بو وقت معلومات کنو یعنی دوی وارد جی خو کور بکن اماتن داویا پروگرام خو لگا درک پرسبن گلو پرسبن پرسارسین اولی رجی نبين دستور كان محمد ملتي كرت وك ملتك قديم شو نبود دستور دار شبو رجل ملتي كرت tabii yani tabii ne kadar ki ne kadar Kurdayı ev be şartı mercen diroki ra gredayının yani Kurda berxudayı, Kurda şerri xwe kiriye, Kurda serê xwe bi kesî ra dananaye lê eger ser neketibin bêguman dîrokê da şertê û merc û ew kês nedîtine. Yani ciyê Kurda ne ciyekî wiha rihat e, welatekî coğrafyakî asê ye. Bera Tirka û Ereb û Ecema da wiha nerihat e. Îro em çi qasî Tirka û Ereb û Ecema li ser mineqeşa dike miskadê me got ne demokrasiye û ne kultura evê heye filan dîrokê de jî wiha bûne û wî qada şer e. Tabii dirêj nekim yani şartên faktörên hundirî henin sebebê wî faktörên derwayî henin. Gelek cara Kurd navxwe bûne xwedî desthilatdarî mîrîtiya Kurda çêbûne bi deha mîrîtiyên xurt çêbûne şartê wanê hundirî ew qas destdayê lê hatiye noxteyekî du dewletên împarator wek Acem û Osmanî çûne ser wan û ji wan rakirine yani wek milletên dî ciyên dinê dinyayê da ew firsat ew şans ew imkan dîtine bûne dewlet Kurda ew nedîtiye loma pirsa bersîva wê pirsê wiha wer nerihate ku meriv bide evê dûr û dirêj dîrokzanên me li ser karibin bixebitin bersîva wî tiştî bidin ya. سپاس دکتر چی dibêje Kekê Mihemed behs kir yani du faktörün yek faktörü dervane wexta faktörê derva li hev hatin em ne amade bûn wexta şerê ciyanê yekî ev şert li hev hatin em ne li hev bûn û zilhêzê dünyayê jî rê nedan bi rastî a dunya jî İran û Türkiye biçek cuda ye İran û Türkiye du dewletê kevnare ne İran gelek imparatorîne Türkiye jî ser esasê Osmanî avabiye xwedî em bêjin sazî û dezge û tarîxekî dûr û dirêj e du xelekên zeîf kolonîzebûyîna Sûriyê û Iraqê bû Fransa û İngiliz yani çawa li Afrika û Asyayê koloniya wan hebûn rojhilata navî jî du kolonî çêkirin van kolonî çawa li welatê Asya û Afrikayê êku kolonî bû paşên bûn dewlet nav li rojhilata navî jî Ereb bûn dewlet lê êku li hemberê Ereba jî karbû ji piya bisekîn Kurd bûn van dewleta nû ne loma jî şansê Kurda ev dewletê nû dewletê Sûnî ne îro rewşa ku Iraq û Sûriye jî ketiye têda ji ber wî tê
کوکوان اساسی تونه لما و آلوزی درکن شانس کردا لباشور و روج آوا gelek zedetlere Baküre Kürdistan'ı ve İran'ı ancak şaraki mazın deri ve emkurci hazır bin bu şart adam kan devlet ağlattım. Hatta ve çay kare sat sadece bir kişine kesni zane. De ez numune ki bejim sala 1989 سه مهبری به هزار انسان düşün دیوار برلین'e دیدن کسی نه تحایل که نجی فانتازیه که صاحبو پیش سه مهدی او دیوار و هلوشه له هلوشیا چه فرقه وی دیوار برلین'e و سینور نابینا قامیشلو و نزدینی ده هست لو مجید به بر حاضر به میجیه ما حاضر به ام کرد بن کردستانی بن دولتا ترک و دولتا خو نبینن وش مولته فكار بكن ويروجا مبي دولة كل شيء أضاف به يعني سنة أمن الخريطة دنيا بنيرن إنس صالح داوية دا 1000 جارة وخريطة تبعت ويروجا تنامش بيبعت يعني وقت صبي ويروج شواده وقاس إيمانم به إيمانته باقجة كلام دكتور او ديمقراطية يا كاتالانيا تشكر يعني ديمقراطي تمر برسا كاتالانيا شو سنك تابتن او اسمار من برسيف دا يعني اشتر يعني كاتالانيا يعني الكاتالانيا اسبانيا ولاته كي وقت فدراليه يعني وير Katalanya statüye kuan heye, hükümete wan heye. Lê neser bixwene. Mesela li Andorra cîkî piçûk e nabeyna Fransa û ewkê de ye. Fransa û İspanyayê de ye. Andorra sala 1993 ya 1995. Bu devletek ser bixwe. Zimanê Andorra Katalaniye. Yani Katalanî devletek wan ser bixwe heye, ne kutine. Katalani wek milletekin, Katalani duvarı endüstriye da, duvarı rewşenbîrî da, duvarı pêşveçûna civatêş İspanya pêşvettirin. Ew dixwazin bu kadar axutayîn. Dixwazin bixwe xwedî gotina xwe bin. Dixwazin ser axa xwe ew civata xwe birêva bibin. Nova jî xweş milletê dî kêmtir nabîn. Dixwazin bin dewlet di çerçeva demokrasiyê da Yekîtiya Ewropayê bi xwe yekîtiya devletane yekîtiya devletan wek devletin yekgirtî vana statûkocîne statûkoparêstin vana naxwazin sînor bêguhertin loma jî helwesta yekîtiya Ewropayê ew tiştê ku İspanya li hemberê Katalonyayê kir rastî jî ciyê şermezarî ye yani ew qas li dijî referandumek wir çêbû û paşê İspanya او قصد شته آنتی دموکراتیک الهمبری وان انسانی وان خواست بگیره زندانی بکه اروپا بیدنگ ما چرا شبه ناو اروپا وان دولتی که یکی اروپا خوشی چیتکن ستاتوکو پاریزن اف پروبلم نوان دا جهه لو باشه اف جی ما گوتنا ما تایید که که دموکراسی مثلا ملی حل ناکه مثلا ملی دیرم آواکی دی البته دفرده سال مساعده هبت تشتک belki مش bir kez بیجم لهنک ولاتا Hinik Walata form hene mesela Hollanda yek, Belçika do, İsviçre ve Avusturya. Van Walata, Walata federaline. Van Walata nezi 200 sale federali kar yani şpiyaye u işkiriye. Şiye sıravi çıralvan Walata çedve çıra aynı prensibe ku Lübnan'ı hebu, Kolombiya'yı, Venezuela'yı, Kıbrıs'ı hebu serneke. Diverda hinek camera lekolin kirne. Leke navi Arn Lipphardt. Arn Lipphardt bistu yek devlette Avrupa'yı sen mesela netevi lekolin ekseri çekiyor. Ev dube bu ku federali u tiştedi serbeke ve hinek şart lazım. Yek jê dibe mesela Hollanda bigire. Hollanda'yı Calvinist hene, Katolik hene, liberal hene, u sosyalist hene. Ev tişteki tarihiye.
kültüra xwe bi civata xwe vana mektebê wan cuda bûne tarîxa wan cuda bûne şerê hevkirine lê nastemahekî wan heye vana dwarê nüfusê de nêzî hevin yani seranserê Holandayê yek ji wan piranî nîne du dwarê siyasî de hevkirinekî serra heye yani hemû nûnerê van çar beşa ev li İsviçre jî wisa ye li Avusturya jî wisa ye Belçika jî nabêhna Valon û êdî da li wir dwarê siyasî de hevkirine koalîsyonekî siyasî heye a siya yani yek jî ji mara wan nêzî heve a dudiya dwarê siyasî de ji or da nûnerê wan hevkirinek heye a siya di her qadê desthilatdariyê de hükümetê bigire heta bürokrasî her jî de bo rêja nüfusa xwe nûnertiya wan heye a çara jî her yek ji wan mafê wanê vetoyê heye yani tu biryarekî ku li ser wan ji alî dîva ku bêstandin nikare tu ne mafê wanê veto heye di van şerta da dibe welatê vîya wayê bin wir federalîzm an jî konsosyasyon jê re tê gotin yani wek demokrasya levkirinê jî tê gotin yani an jî İngiliz bên power sharing yani dabeşkirina iktidarê ser van esasa yani lê dibe ku welatek du beş hebin beşekî pir mezin be û beşekî piçûk be şansê pêkhatîna şansê serketina wê ew tune wê tê kere yani ê ku piranîne majority ê ku piranîne ew wê her tim dixwaze serê êdî bixwe û ev mesela demokrasî wê homojenize bike wê asîmîle bike wê bihêre wê wan bihelîne ji ber newekevin û dibe welatê ku ji dudiya zêdan sê çar beşê cuda hebin serketina sîstemek vîya wayê şansê wî zêdetir e mesela Başûrê Kurdistanê ev heye ev problem heye yani Başûrê Kurdistanê du herêm sê herêmê dî jî federalî hebiya rewşa Iraqê tiştek dî û statiya Kurdistanî îro pir xurtiriye yani ku Suriye jî dava heq bikiriya Suriye jî dava heq bikirina em ê Şiayê Xwarê Basra wan dera tiştek federalî kuşbara bikirina loma jî yani van faktora mühim dibe me berçav bigire li Lübnanê mesela ev sistem hebû Lübnanê rabeyna Hristiyan Marokînî û Müslümana da ser nekeş ber ku nüfusa Müslümana zêde bû çiqa bû zêde bû ew balanstek çû 30 sal 45 heta 75 30 sal ev ji piyama de piştî wî şerê hundirî dike îro jî rewşa Lübnanê em zan çawa bel ev takî mühim bûm xwast ez mişbîr ki bê spas kek Mehmed şil tu bêjî heye îsa persa kek Afrikaya Ya bi Kurd yani hinek gotin henin wek demokrasî wek adalet hukuk wek hevî azadî wan gotina wek gotinên bi sehîr mere mêze neke yani wek demokrasî her tiştî hev dike wextan bêjin hak hukuk adalet ew dibe na li gor şartên maddî de mere bifikre demokrasî wexta menfaata wan welata têda heyî heya wî noktê demokrasiye yek yani eger mafê wan evê wan têda tune be welatê ku hêrî demokratîk e wan wî çerşevê da nasekine du yek bûyîna axa wî welatî û desthilatdariya wî welatî wexta dikeve metirsiyê kes demokrasiyê tiştekî mêze nake van tiştan li ser her tiştî û mixabin di huquqa navnetevî da jî wiha ye di nîzama navnetevî yek quvvet yek maf yani fayde û li ser wan tiştayî kî quvvet e kî mafdar e huquq demokrasî li gorî loma Katalonya tehdîdekî bû yani tehdîdekî ji bo welatên dinê ê ku demokratîkin ê Ewropa bixwe li Fransa Alsas-Lorransiyê heyî İspanya ciyê dinê henin heta Almanya bile heyî İsviçre çar ewa pêk tê
yani eğer rêve bûya ji bo Kurda pir baş dibû, yani dinyayê de ew statûkoyê ku li ser ev kêm neteve ya jî neteveyên ku nexwedî qedera xwe de ji bo wan rêve dibû. Îcar pir mixabin rastî hevû dihatin ew û referanduma Kurdistana Başûr ew jî metirsiyekî bû ji bo wê yani ew tehdît ne îşt kes demokrasiyê mêze nake nirxên demokrasiyê wata hate hesabê wan henin li Kurtê ez wiha bêjim. Bere spas ez tahmin dikim pirsekî me maye em bijî bikin kek Eyüp. Yani doktor Hindistan'ı, Pakistan'ı, İran'ı halbune, çok halbune. Yani na İran و پاکستانی نه لی هندستان باکرشه yani Hindistan'a ve Giredaş ve Hindistan koloniya İngiltere bu Britanya bu vakta Hindistan bu devlete serbuxwe ev sinorin valiyen rêveberên İngiliz ekul Britanya bir rêva dibirin ew sînorê îdarî û siyasî çêkir bûn bi cetvel wisa veqetan bûn Kongra Hindistanê rabû wan sînora guhert li gor esasê dînî û etnîkî sînorên nû danî. Hindistanê îro 11 alfabe hene nizam belkî 20 zimanê resmî hene. Vî awayî Hindistan îro li dünyayê devleta herî mezin a demokrasî lê heye. Zimanê müşterek çêlûr. Zimanê müşterek wek lingua franca İngilîzî bikardîn lê Hindî jî êdî digire. Zimanê kolonyalîst a zimanê ev ke lê herkes bi zimanê xwe yani bifikire ew alfabê cuda tên ev kirin û zimanê resmî jî hemû zimanê yani ana naybîra min kêmasî nêzî 15 zimanê resmî li wir resmî devletê yani ve mane Hindistan li dîsa jî yani problemê etnîkî û netewî û dînî Hindistan hê jî hene navbêna Musulmana da navbêna Sîxiya da navbêna Hinduya da carvan şer jî dertê lê gor welatê dî Hindistan awakî maqûl herkiriyeş ber sînora yani sînora li gor etnîk û dîn û hîn faktorê esasî netewî girt gor wan ji nû sînora çêkir ev bû sebebê istikrar emn û asayiş zêdetir çêbe. İran ew ke İran biçekî hê jî di forma împaratoriyek daye. Yani Devleta Osmanî wexta me difikire Devleta Osmanî em bêjin wek dewletek bû împaratoriyek bû û em bêjin ademî merkezî bû. Herêm serê xwe bi rêva dibirin. İran jî ew qas nîn belê nêzî yani piçekî hinî nîşan hene İranê jî ademî merkezî ye. Mesela em bêjin Kurdistan serê xwe bi navê Kurdistanê deverek heye wek ustan dibêjin ew bi Farsî wê paytexta wî Sanandej e Sinê ye. û kes li wê herêmê li Sinê bigire li derê dî hewce nake here Tehranê ji bo karê îdarî ewraq û kaxez û tiştê xwe rêva bibe. Li wir kare hel bike. Li em bêjin Azerbaycana Gerbî heye em bêjin gelek Gürcistan heye, Belucistan heye. Gelek herêmene vê manê piçekî ademî merkezî ye lê pirsa netewî li wir jî yani forma netewe dewlet standiye bi şiklê kirasê Faris serêkine. Mesela navê İranê heta sala 1925 ne İranê Perşiyene yani devleta Persî navkirin. Lê duan sala da münaqeşek li İran dertê dibe wexta ku nav bi navê Persî be Pers milletek îfade dike loma em vê navê bixwezin têxin navekî herêv
İran ne navê mileteke, navê herêmekî mezin e. Yani ev herêm wek tarîxî wek coğrafya heye, di Bakur çiyayê Ebrûz e, di Rojava çiyayê Zagros e diçe, dizvire heta dije alîdî, dije heta Afganistan û evkê. Yani naverasta wê orta evkê çol e a İranê. Yani coğrafyekî wisa kifşkirî ye. Doma jî yani bêjin Moğolya karbiya Kafkasya derbas ke anji kesinlikle karbiya jor vaş Bakır ve eşi İran etke şver o asene yani sinor hene Zavruz se Emruz se şey Kafkas bu yavayne ve mane ki yani bana navi İran bekler ve coğrafya bu ku evke veşeri Desaladariya Farsa veşeri li Türkiye jevhe mesela hani Türkiye çep bu hani liberal de benim navi Türkiye takat Anadolu de Anadolu ve çıpke kiraset Türkiye'ti her ve lebe. Vak İran'ı kirin münakaşa ki usajı demek ki Türkiye hat kirin. Bel. Kak Muhammed çift lezzetler ki. Peki yüz beşi. İşte kez bizim tünneyi tane rastı Hindistan Balkeşe yani katne ve dere da kabul kirin heye yani kabul kirinla milletin di o kemneteveyin di kabul kirin evji gavekiye tu beji eri hemu henin be hevra henin lej bo çareser kirin ya jî haqdayên ya jiyandin ew qaj destê min tê Hindistan di wî rewşê de yani em Kurd em dibêjin xwezîkî hebûn em e bê qebûl kirin gavekî pir mühîm e dîrokî ye yani bi wî awaya eger me muqayese bike Hindistan gelekî pêşdaye di wî warî de ew ke qebûlkirin di wî menê de bi serê xwe gavekî dîrokî ye yani. Böyle. Zedek yani Hindistan kuvvet federaliye yani hükümet her hükümet ve parlamento tiştevan hen eviş bir zedek. Böyle. Spas bu pustaka ke yubji ez bawarım pustçı kadiyan programı meji liber davite spas bu hadu mevayını heja o spas bu tamaşavana ku em godari kirin. Sevbaş. Sağ ol. Spas.